Eger amade be em ê dosya xwe temaşe bikin ka BBC çawa behsa dîroka jin, jiyan, azadî dike. Jin, jiyan, azadî. Beşa Farisî ya BBC'yê bi sernavê Ji hucreyeke yekkesî ya Îmraliyê hetanî kolanên Îranê Jin, Jiyan, Azadî şirove nûçeyek weşandibû. Nûçeyê wiha dest pê dikir. Bihar nêzîk dibû. Derdora Çemê Firatê hêdî hêdî hêşîn dibû. Şervanên Kurd zivistaneke dijwar bi dû xwe hiştibûn. Ev şeş meh bû ku ji bo parastina bajarê Kobanê li dijî çeteyên DAIŞ'ê şer dikirin. Ev çend roj bû ku şervanan DAIŞ şikandibû, ji bajêr derxistibûn û heta aliyê din ê Çemê Firatê li pey ketibûn. Li rojavayê çem li gundê Şêxlerê jî cejn û pîrozbahiyek hebû. Dinya geş û sayî bû. Ez qeza heştê Adarê roja jinên kedkar ên cîhanê bû. Şervanên jin û yên mêr ên westiyayî roja heştê Adarê li hev din pîroz dikir. Li kêleka çemê Firatê agir pêxistibûn û govend digerandin. Dengê lîlandin û sloganan olan dida. Xilaskirinê DAIŞ em îro pîroz dikin û serkeftin her tim ya me ye. Jin jiyan azadî! Wekî ku bixwazin dengê wan here rexê dinê Çemê Firatê û bigihîje çeteyên DAIŞ'ê bang dikirin, Jin, jiyan, azadî. Heft sal di ser wê rojê re derbas bûn. Vê carê li bajarê Seqizê di merasima cenazeyê Jîna Emînî de dîsa ev slogan hate bihîstin. Di nava çend saetan de slogana Jin, Jiyan, Azadî li kolanên Îranê û li zanîngehan belav bû û olan da. Niha bûye nasnameya têkoşîna jin û ciwanan. Ev cara yekem bû ku cîhanê bi vî rengî ev slogan dibihîst. Baş e, dîroka vê sloganê çi bû û ji ku dihat? Payîza sala 1978 ê bi rêbertiya Abdullah Ocalan û komek hevalên wî Partiya Karkerên Kurdistanê pkk li Amedê hate avakirin. Yek ji esasên rêziknameya partiyê têkoşîna ji bo mafê jinan bû. Loma vê partiyê bala jinan kişand. Gelek jin tevlî refên PKK'ê dibûn û piştî perwerdehiya îdeolojîk û çekdarî dest bi têkoşînê dikir. Sara ango Sekîne Cansiz jî yek ji wan jinan bû ku bûye sembol. Abdullah Ocalan li ser vê baweriyê bû ku di nava pergara mêrsalarî û di nava sîstema netewe-dewletê de zilim li jinan tê kirin. Ocalan jinan wekî yekemîn gelê ku di dîrokê de dîl û hêsîr hatine girtin bi nav dike û dibêje, Ez ji xwe re difikirîm û min digot, jin welatek e ku hatiye dagirkirin, divê ew welat were azadkirin. Felsefeya Ocalan gihîşte astekê ku di salên notî de bang li mêrên civakê kir ku zilma li dijî jinan bi dawî bikin û ji wan xwest mêraniya di nava xwe de bikujin. Êdî jinan di nava PKK'ê de xeta xwe ya xweser ava dikir. Ocalan di dawiya salên notî de bi gotina Heta jin azad nebe, civak azad nabe îdeolojiya jina azad anî rojevê û got, Jin, jiyan, azadî. Ango jina azad, welatê azad û mêrên azad. Azadiya jinê Kurdistanê azadiya Kurdistanê ye. Azadiya jinê Kurdistanê azadiya mêrê Kurdistanê ye. Bira di vir de hem baweriya we hebe hem helbeta we. Salekî piştî vê îdeolojiyê bi operasyoneke navdewletî Ocalan hate revandin û niha li zîndana yekkesî ya Îmraliyê dîl tê girtin. Lê wî bi rêya name û nivîsa hewl da vê îdeolojiyê dewam bike. Di encamê de zanista jinnasiyê ya bi navê Jineolojî afirand. Niha di serî de li Kobanê heta Qamişloyê, li gelek akademiyên Ewropa û Amrîkayê dersên jineolojiyê têne dayîn. Jin, jiyan, azadî.